Şivêdî ev paskêviye ji layê du welatiye ve. Hemiyê hatîn desteserkirin. Ev ê te jî digihin sizayê xwe yasayî. Ev sale ta radeyekî geleka baştir e ji salê derbas bûyî. Dem baş bînerên hêja, Şivêdî ev paskêviye ji layê du welatiye ve li devera Metînî hatiye kuştin. Pişt re hêza Pêşmergê Parastina Jîngehê ew her du welatî ev peza ve desteser kirîne. Niha li baregayê hêza Dogya Pêşmergê Parastina Jîngehê ye. Em zêdetir zanyariya werbigirîn, bizanîn ka ev peza kî rê hatiye kuştin, çawa hatiye kuştin, ew kesên hatine desteserkirin dê çi pê re bûn gele bin. Emîd Cemal Se'dû Fermandê Hêza Dogya Pêşmergê Parastina Jîngehê pûtir zanyariyan dê li ser detin. Belê bi xêr bên ser çava û ser seran. Destpêkê jî ji dil spasiya berêz Emîd Şewket Kanîkî dikim, rêveberê hemî zalgehê devera Amêdiyê. Ji ber ku me hemahengiyeke gelek a baş ya pêk ve heye û ev e çendîn car e jî çend serpêçkar ji laya wan ve li zalgehê wan têne desteserkirin êkser radestî me dikin wek ku hêza dihokê. Şivêdî demjimêr heştî şev Peywendiyeka telefonê da digel min, berêz Hemîd Şewket Kanîkî. Ez agedar kirim ku zalgeha wan eva li Hesin Pîrka du serpêşkariyê desteser kirîn. Kuştina paskîviyekî û digel kel û pelê digel da û hindek têşkewke, em bijî têşkewke vişnîka peyda dibin. Ekser jî her me wek hêza dihokê Miqedem Remezan Siyarî Berpirsê mefrezê Têza Dihokê rast part biçit ewê zalgehê ku ewan serpêçkara ji asayîşê wergirit û bînit baregayê Hêza Dihokê. Her du serpêçkar û digel ewî kelexê paskî wê ewê kuştî û digel jimareka zor ya têşkewka û ew kelûpelê diger da wê tenîşîrkirinê û digel torombêlekê hemiyê tatîn desteserkirin li baregayê Hêza Dihokê. Û vekolîn heta nûkê hat gel da tête kirinê û evê te jî dê gehin sizayê xwe yê yasayî. Belê.